Bêjin bismillah û bixwin. Bismillah. Selam aleykum. Aleykum selam. Kerem kin werin bixwin. Rastî em birsî ne bes xwarina we têrê we nakin. Pêxemberê me kuştivî sallallahu aleyh ve sellem dibêjît xwarina kesekê têra duwa heye û ya duwa têra çara heye û ya çara têra heşta he. Em çar kes in dirist e em bixwin? Bira dirist e em bixwin hindî bereket e bereket ji dev Xwedê ye. Pêxemberê me kuştivî sallallahu aleyh ve sellem dibêjît Kuştivîtirin xwarin li dev Xwedê Teala ew e ew a gelek kes li ser xwarinê kom dibin û hindî mirov li ser xwarinê pitir bin bereket pitir dikevite xwarinê de. وعن جابر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول طعام الواحد يكفي الاثنين وطعام الاثنين يكفي الأربعة وطعام الأربعة يكفي الثمانية. رواه مسلم.